Hekem Xelo endamê Dîwana Desteya Rûspiyên Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ev roja girîng ev roja ku îro KNK'ê bureya xwe li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê vedike. Em vê navendê li wan pîroz dikin bi hêviya bibe bureya û navenda civîna hemû pêkhatiya pêkhatiyên di hundirê xaka û cografiya Kurdistanê de jiyan dikin û bi vê cîkî giftûgoyê û nîqaşê û karibe rolekî giring li ser felsefa ku pê bawer in a ku em karibin krîza ku îro Rojhilata Navîn tê derbas dibe ew jî bibe sazîkî ku rolekî mezin di wê çareseriyê de bistîne di navêna pêkhatiya mileta di hemû netewa de. Dubare dîsî serkeftinê ji bo van hevala dixwazin bi hêviya ku ev navend navendekî dîsî em dibêjin dubare navenda hemû gela bin û ji bo çareseriya hemû krîzên ku em di Rojhilata Navîn de jiyan dikin.